Jinên Kurd ku beşdarî mîtînga azadiyê li Amedê bûn daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Jinan diyar kirin ku eger rastî jî Tirkiye aştiyê dixwaze bila gavên şênber bavêje û Rêber Apo bi fîzîkî azad bike. Eva saleke dest pê kiriye dewleta Tirko piçekî gavek navêtiya. Ez ji vir heta Îmralê ez silama li serok dikim. Yê hepsî û zîndana gerîleyê serê çiya heta Apo heta serokê me newê berdin newê berdan serokê me zîndanê dernekeve. Em ji binî em serfiraz nabin heta serokê me newê em pey serokê xwe ne em pey serokê xwe ne. Mesaja dayî aşîtî azadiyê dixwazin lê hema ew însanê di qarşê me de ew însanê dibêjin em aşîtîxwazî em biratiyê dixwazî hege muhtacê me ne xwe tavêjin me dibêjin werin em birayê êkî hege rast e em birayê hevî. Heger rast e barişê dixwazin, heger rast e aşîtiyê dixwazin, bila nexweşê me di hefse de berdin, bila gavgê pêş de bavêjin. Em hêdî me nexapînin, nika me bixapînin, nika hîlan me bike, Kurd ne Kurdê ji berê ye. Em ji mêrnê jî meztir. Bangaziya min ji cemî dayika re heye, ev barê giran ser milê dayika û ciwana ye. Em piştgiriyê bidin ciwanê xwe, em dayik in. Taleba me ew e sulh û selahetê, selahetek bê hîle, bê pîle, bê kirinê. Em serokê xwe dixwazin û em barişê dixwazin û em serkeftinê dixwazin û bila Kurdê me hemû bibine yek. Gelê Kurd me rame ser guya. Dixwazin em serokê xwe azad kin. Em Kurdistanê azad kin. Bila Kurd hemû bibine yek. Bila hemû destê xwe bavêjine.